Gelin merif Karabece Kaşok çandaki Kurdiye yanına Hege kuliçiyay Agriye Sipan u Nemrude merif bin herel Karajdağı bin herel merve bece erevele Kaşok çandaki çanda Kurdaya ku derbasi netevi din bu ne? Li navenda Kaşokê ya çiyayê Qerejdağê bi barîna berfê sezona Kaşokê jî dest pê kir. Çiyayê Qerejdağê di navbera Riha, Amed û Mêrdînê de cih digire û bi awayek fermî bi ser siwêreka Rihayê vaye. Ev navenda ku havînê zozanê koçeran e, zivistanê jî ji bo welatiyên bajarên Bakurê Kurdistanê dibe navenda werzişên zivistanî. Bilindaya ji bahrê ya çiyayê Qerejdağê 1900 metro ye. û ev navenda Kaşokê bi salan e jî ji xizmetguzariyên fermî bêpar û bi yek pîstekî tenê xizmetê dide welatiyan. Saڵەچنی دۆرە 150,000 مەرە هات قوا سوەدی ئەم ئەوە ڕیشتمیشکتە دیەم چ ڕێزیلێرانەژی نە تەسیسک دۆڕەی نە مەسەلا ملەش دەرەتێ تەلەفۆن دکیرۆ تەلەفۆن نەسەکنی سەوا قۆناقڵامێ وەر لێ جیە لێ بمینی یانێ ئۆتێلە بە ئاڤە بە جەیرانە بە ریامە وەلەین ئەوە دو ساڵ بزۆری وەڕی تێ ڕاهاتن وەدی دو ساڵ بزۆری وەڕی ئەوجی پر تەنگە هینکی دو فرە بە ئەوی هین باش بە ملەتی هین ئەو باتە Tevî hemû kêmasiyan li aliyek yên ku xwe dişiqitînin, li aliyek li ser berfê govend û dîlan, li aliyek jî manqal û xwarin. Ev reng û dengên zivistanî jî yê kêfxweşiya geştyarên xwemalî ne. Amatını bırakalım merkezi amatını hoşuş bakın. Cuma keyfe amatını. ورگانی ام هوال راد پیکنیک جگر والله يسأل برف عن باري راح افتك باري ان شاء الله بحياة دمها دوام بك وقت هم چوک بون مخول لایمان و او دکر برادا قایدر مشتکر مثلا اوتل bazı vrey şebim ama az میوه ما سبدی سال برام ailem مرتين مثلا ما عائله اخواني ماتي Li Türkiye û Bakurê Kurdistanê çarçoveya qedexeyên ji ber koronayê navendên Kaşokê jî di dawî hefteyan de hatibûn girtin. Piştî sersalê bi rabûna qedexeyên li ser navendên Kaşokê, pîstên spî carek din geş bûn. Lê di dawî hefteyan de qedexe tenê ji bo geştyarên biyanî rabûne. Geştyarên xwemalî tenê di nava hefteyê de dikarin biçin Kaşokê bikin. Abdûselam Akîn jî rûdaw. Çiyayê Qerejdağê.